Li Venezuelayê hewla darbeyê. Li Carcasê hin leşkeran rê girt. Hikûmeta Venezuelayê ragihand ku komeke leşkerî yên peywendiyên wan bi dijbereya wî welatî re heya dest bi darbeyê kirine û hewl tê dayîn ku darbe bê kontrolkirin. Hikûmeta Venezuelayê di daxuyaniyekê de ragihand ku komeke leşker li dijî dewletî ne ku peywendiyên wan bi dijbereya wî welatî re li ser rêveberiya hewla darbeyê dikin. Lê ji bo ku ew gav bê berterefkirin xebatên wan berdewam in. Ji aliyê din Serokê Meclîsê Juan Guido ku xwe wek Serokê Venezuelayê îlan kiribû, li ser hesabê xwe yê Twitterê vîdeoyeka sê deqîqeyî belav kir, bang li gelê Venezuelayê leşkeran kir ku ew derkevin kolanan. Juan Guido vîdeoyeke xwe ya bi komeke leşkeran re li nêzikî bargeha asmanî ya li Carloteya wî paytextî Caracasê li ser vî Twitterê parve kir. Di vîdeoyê de komeke leşkerên lê li ber vesayîtê bi zirx û çalakvanê siyasî Leopoldo Lopezê di malê de hatibû girtin rê re xuya dikin. Guido bangî leşkeran dike ku bila ew derkevin kolanan û qanûna bingehînin biparêzin. Guido wiha dibêje, Ji bo welêt bi awayekî demokratîk dîsa rabe li ser piyan ez bangî we dikim ku hûn tev bigerin êdî wext hatiye. Li Carcasê hin leşkerên rê girt, li ser hin rêyên jî wesayîtên leşkerî xuya dikin.